Sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e. Li dijî mirinê jiyan, li dijî koletiyê azadî. Sosyalîzm çiqas dikare rewşên we ronî bike? Ev girîng e. Ji ber ku sosyalîzm rêberê bîrdoziya me ye. Ango reng, hiş û ruhê we bimeşîne ye. Ev nebin dê ling çi bikin? Ked û hevdana çors xizmetê ji dijmin re dikin. Sosyalîzm wek bîrdozî hilbijartin ji bo me nirxek berz e, hewce ye û rast e. Gelo dikare we ronî bike? Gelo hûn dikarin bi sosyalîzmê re vejîn û ronak bibin? Bîrdoziyên cuda jî hene. Hinek netewperestiyê dikin, hinek jî olperestiyê dikin. Ev jî dikarin heta radeyekê rastiyan bilêv bikin. Dikarin mirovan rakin serhildanê. Lê belê ew ji ber hinek sedeman di nêvenga me de serneketine. Sedî salan e wer dixuyê dê îslamiyet, netewperestî ti encamê nede. Me jî got dibe ku sosyalîzm bibe. Ya rastî êdî hewce nake zêde behsa dîrok, rêgez û PKK'yî bûna sosyalîzmê bê kirin. Yan jî xalên ku ez ê bixwazim bi sosyalîzmê bilêv bikim wê di rastiyê de çiqas dikare we dahurîne. Sosyalîzm pêşî ew e, elbet bi temamî ne ew e. Ya girîng dahurandina we ye. Me di serî de xwest PKK'yî bûnê weke pêşkeftinek ferasetê binirxînin. Me xwest bi qasî mirovê bi hiş, baldar û fehma avakirin û derxistina holê pênase bikin. Rêgeza sosyalîzmê ya herî bingehîn ev bû. Lê belê niha lê dinêrim. Pêkan û asta pêşkeftina vê ya bi we re pir sînordar e û hûn red dikin. Baş e çima? Ji ber ku hûn pir ji xwe ditirsin, lewra pênase nakin. Yek ji sedema herî bingehîn a kesayeta revok jî ev e. Di xisletên netewî û civakî de ev qasî pêşkeftina kesayeta revok di nava me de çi rave dike? Rave dike ku di seknek pir xeternak de ye, ger li xwe binêre, bibîne û binase dê bitirse. Lewra dibêje, Min nedît, ez ê birevim, ji nedîtî we bêm. Ma bi tirsa ji rastiya xwe û reva ji rastiya we mirov dikare bigehe cihekê? Na, di rewşek kambaxtir bê jiyîn. Yeqîn dikim yek jî sedema herî bingehîn hûn pêş nakevin an jî raveya vê ew e. Hûn ji xwe ditirsin û direvin. Hûn bi giştî ji xisletên mirov ên bingehîn, taybet jî ji xisletên netewî û cîwakî yên me ditirsin. Xala ku min weke rêber wêrek nêz bûm, davî li revê anîn û bê tirs hewdana fêmkirina rastiyan e. Di vir de biryardar bûm. Min ev esas girt û wêrek bi ser de çûm. Kesê ku wê hinekê ji kûranî nezane, hîs neke, nebihîse, fêm neke û bi vê re jî hewl nede xwe binase, ji heywanekê kambaxtir e. Wê ji bo we û her kesî vekirî dibêjim. Nikarim pênaseya kesê ku ji her hêlê ve rastiya xwe fêm nake bikim û nikarim ji wan re bêjim mirov. Kê ye dijî? Çawa dijî? Dijîn an jî najîn? Pêwîst e em rêgez û nirxên bingehîn ên mirov dike mirov fêm bikin. Bê ku bê fêmkirin bi qasî misqalekî jî gav nayê avêtin. Ma em çima hevdu dixapînin? Ma ez ê çima bi şerwantiyek erzan ve xwe jî û we jî helak bikim? Ma ez ê çima her roj bi dilêşî û her roj bi ax û nalînê xwe jî û we jî tengav bikim? Me xwest bawer bikin, îdiayek we heye û bêjin, ev di nava lêgerînekê de ne. Lê bi pêkanîna wê re dibe ku me jî xirabiya herî mezin li xwe kiribe. Di çi manê de? Di maneya em çiqas pak de ne. Derket holê, di derheqê mirovan de ji xêrê ve hizirîn çiqasî dixapîne. Di rêgez, biryar û ya herî girîng jî di raveya pêkanîna wê ya pratîkî de evqasî bêîdabûn û dev jê berdan heye ku ji xwe ne di xema we de ye. Nêzîkbûna wisa çêbûye tê çi manê? Lewra ne gengaz e ku mirov metirsîdar nebe. Windakirina herî hêsan rastiya mirovek tinebûyî rave dike. Di bin her windakirina hêsan û binkeftinê de rastiya mirovê ji xwe ditirse û ji xwe direve heye. Em xwe naxapînin. Ji hinek din rêzdarî û dilrehmî payîn vala ye. Kesek ku ev qasî xirabî li xwe bike, mafî wî. ji ti rêzdarî û eleqe û rehmê re nîne. Eleqeya me ya sosyalîst ya rastî ji bo dawî li vê anîne. Hinek ji ve hewce bike dikare komek olî jî biecibîne, dikare komek bîrdozî ya cuda jî bê esasgirtin. Ne tenê di sosyalîzmê de, di nava me de ji van tevan rev heye. Yên li gorî rastiya ol, rastiya netewperestî, nizanim vê felsefeyê, dibe ku ew şêweya fikrek pir paşverû jî be, dijîn jî nîne. Lewra alozî û gengeşe ev qasî mezin e. Di demê dawî de Amerîkî dibêjin, em nikarin di derheqê Kurdan de polîtîka pêş bixin. Dema hinekî hewl didim vê fêm bikim û vê dibînim. Belê, nikare polîtîka pêş bixe. Bawer im her ku diçe Amerîka baştir ferq dike ku pir belav bûye û dibe ku rastiyek civakî û rastiyek netewî di radeyek mezin de ji xwebûnê derketî, Hêzek cîhanê ya herî zêde bi qasî Amerîka xwedî polîtîkaya herî pêşketî jî nizane dê çi bike. Nexwe em dizanin ku Amerîkî mirov di mêtîngeriya nû rêvebirinê de çiqasî şareza ne. Çima nikarin di derheqê Kurdan de polîtîkayê pêş bixin? Bê biryar û bê çare ne. Dibe ku xwe dispirin pkk. Wisa di derheqê pkk qet nebî di derheqê min de dibêjin. Pir zalim û pir bêrehm e. Her wiha ev jî dibe polîtîkaya Emerîka. Ya rastî yê zalim û bêrehmê mezin ev bi xwe ye. Wexta hinek dixwazin li dijî hinekan derbikevin ger nikare wî rast pênase bike dê van peyvan bi kar bînin. Niha ji Komara Tirk re dibêje, Qaşo şerê em dimeşînin şerê mirwatî ye. Ev wan peyvan bi kar tînin û dibêjin, Em mirwatiyê ji belayek mezin rizgar dikin. Ev raveyên xwedî bingehîn birdozî û siyasî yên pkk ne. Lê belê dijmin jî rastiya xwe hêjayeke diyar dike û pêdivî bi şer dibîne. Nexwe dijmin ew qas me tine dihesibîne, hewl dide îdia û rêgezên me yên herî hîmdar jî ji dest me derbixe. Elbet li ser bingeha lawaziyek bê sînor nêz dibe. Qet fêm nake yan jî tişta fêm dike ev e, dibêje, Ez dikarim her tiştî ferz bikim û bidim pejirandin. An jî bi şiweyek din dibêje, Çiqas xisletê min ên neyînî hene, dikarim tevan hêjayê wan bibînim. Bi nezantiya fikirandinê û jiyan bêhiş pêşxistinê ve hûn xirabiya herî mezin li xwe dikin. Ez yeqîn dikim pkk çavkaniya îlhamê û wêrekî ye. Belê, Dê pkk her tim bûna çavkaniya wê bidomîne. Lê belê xala ku pêwîst e ji bingeh ve yan jî bê fêhmkirin serwextbûn, hiş esasgirtin û pêngava afirandina çalakiya vê kirine. Encamên din ne esas in. Rêvebirina ve karê cîhanê yê herî zehmet e. Niha rêvebiriya Kurd a siyasî, rêvebiriya Partiya Kurd, rêvebiriya bîrdozî, nexasim rêvebiriya leşkerî dikarim bêjim ku bi qasî karê cîhanê yê herî zehmet e, ew qas jî karek jêhatiyek mezin dixwaze. Rastiya Kurd a din jî karê herî baş tê de kêr hatî ger mirin be yan jî tenê bikare vê bike êdî hûn bihizirin. Em çiqas dikarin jiyanê pêk bînin. Ango karê herî baş mirinê dihizire. Nexwe divê ji xiraban re çi bê gotin? Xirab ji bilî ruhê kesên mirina baş zêdetir tiştekê nahizirin distînin. Em ê çi navê li van bikin? Ma em ê bêjin zebanî? Navê wê wisa ye. Vaye ev jî dijmin e. Lê belê fereseta yê herî baş jî ji xwe xwe ber bi mirinek herî baş ve berdan û xwe ji mirinek bê pêşerandin re amade kirine. Ev jî dibe rastiyek mirovên me. Jiyan beriya mirinê yan jî piştî mirinê tê hizirîn. Çi kesên di jiyanê de gerîne û xwe vedikişînin jiyanê dibe, çi jî yên çavên xwe nû bi nû ji jiyanê re vedikin, tişta pêşî divê bê kirin redkirina mirinê ye. Niha di nava ve de yê mirinê red dike kê ye? Kîjan mirinê red dike? Ya herî girîng jî piştî ku red dike kê li jiyanê dihizire? Ango jiyanek çawa? Li her kesî guhdar dikim, lê belê kesê ku zêde pîvanên min û li gorî sosyalîzmê beşdarî jiyanê dibe nîne. Yeqîn dikim em ji ber vê nirxên mezin ji nava xwe derbixin. Ger hîsa jiyanê nebe dê kîjan nirx pêş bikevin? Kîjan keseyet dikare meşa serkeftinê pêk bîne? Dêka em li derdorên cîwakî yên dibêjin dijîm binêrin, li gundî binêrin, li karker binêrin, li karmendan binêrin, ji kerê govê kambaxtir e. Dijmin wî di govekê de digire, qut jî nadiyê. Bi qasî kerê. Hêza zirrînî jî nîne. Her wiha diqîre û dibêje, Ez dijîm. Keseyetek ewqasî xafil û ji rê derketî, ji rewşa qewmê Mûsayê lanetî kambaxtir, rewşek lanet rave dike. Ew mirov li ku dere jiyanê ne? Ne ku pesnê xwe didim, lê hêj di temenê pir piçûk de kerba min li hember mirovê wisa hebû. Min digot mirov bi zilam û jinê wisa re qet nikare bijîm. Min digot di nava malbata û xizmên wan de jî nayê jîn. Hê jî di bîra min de ye. Ev roj ev roj e. Li pey jiyanê me. Dê tu li kur bijî, çawa bijî? Me ji bo wê partî damezrand û şer meşand. Hê jî em li pey jiyan û utopyayên xwe yên sosyalîstî ne. Ji alî din ve jî li şêwaza jiyana we ya heyî dinêrim. Ev tenê jiyanek li gorî we ye. Di nav de her cure kirêtî û mirinî heye. Nabêjim şaşî jî. Ji xwe ti eleqeya wê bi rastiyê re nîne. Lê hûn dipejirînin û diçin. Ma bi vî şîwazî mirovê mezin û sosyalîst tê avakirin? Ma meşa mezin tê afirandin? Na. Belê, ji ber vê hûnê li hember bîrdoziya jiyanê eleqe raber bikin. Hem jî ji nan û avê zêdetir. Ji ber ku nan û av jî bi dest xistin bi eleqeya jiyanê re girêdaye. Bal bidinê ez nabêjim. Hûn şerê jiyanê dimeşînin. Em behsa şerê gel an jî şerê sosyalîzmê dikin. Ez hêj nehatime vir. Ji bo hatina vir hewce dike bawerî bi pêdivîya jiyanê bê anîn. Pêdivî bi pênaseyek jiyanê heye. Pêwîst e tu kêm zêde pirsa jiyanek çawa ji xwe bikî da ku şerê wê bimeşînî. Ma pirs nebî bersiv dibe gelo? Ma rastî nebe şerê wê dibe? Ger bibe dê bibe şerê xeyal û tewş û mevşûyan. Hûn çima vê bi min didin gotin? Ji ber ku we mezin bûn ava nekir, ji ber ku tevlî jiyanê nebûn, we pir şaşî kirin. Bal bidinê, nirxandinê min bi vê rastiyê we girêdayî ye, em neçar in şênber bin. Îxanet li rastiyê kirin ji bo min windakirina her tiştî ye. Ya rastî fikarên we yên girdeyê rastiyên jiyanê tune ne. Nexwe ma we dikariya meşên wisa şaş bikin. Ma ev qas kêmasî û nebesî tên pejirandin. Naxwazim bi van gotinan gef li we bixwim. Jixwe yê ku gef li we bixwe her roj bi qasî dikare gef dixwe. Dîsa jî ya herî rast ne wisa bi gefan, rêzikên rêxistinê yên çors an jî wisa ferzkirina peywîran ve pêngavek fikrî pêk anîn girîng e. Bawerî bi hêza fikir û hêza bîrdozî anîn karê destpêkê ye. Nexwe ji bilî vê em nikarin we bi ti rêyê sererast bikin û we bînin ser hişê we. Peyvên weke şerê jiyanê, şerê sosyalîzmê di astên pêş de ne, ji bo seknên pêşveçûyî tên ravekirin. Em vê jiyana tê ferzkirin tasfiye dikin. Tê gotin, tiştên we winda kirine car din bigirin. Belê, hûn bê çare ne. Ma hûn ê jiyana di bin bandora giran a dijmin de bijîn û xwe bigihînin wê? An hûn ê xwe nêzî jiyana em pir bi rêgez, afirîner û çalakgerî pêk tînin bikin? An jî hûn tam li naverastê mane? Ji xwe derketiye holê ku êdî dijmin bi xwe nikare di nava mercên xwe de bijî. Kar nade. Derfetek heyberî ya pir çors jî êdî nahilberîne. Di vê manê de bi rastî jî hûn dana jiyîn ji hêla dijmin ve pir zehmet e. Dema alternatîf û vebijêrka min a jiyanê dibe mijara gotinê jî vê ca hûn nayên. Vaye ji we re tê gotin di navberê de mayî û rêya xwe nedîtin. Ma em ê çi ji mirovê ku dijmin bi xwe hewce nabîne pêdiviyek heybetî ya çors jî bide bikin? Ma em ê çi ji mirovê ku dijmin bi xwe hewce nabîne Pêdiviyek heybetî ya çors jî bide bikin. Belê di vê xalê de hûn ê bêjin, ya pêwîst e bê kirin şoreş e. Şoreşê jî ferz dikim. Lê hêza we têra şoreşê jî nake. Dijmin heta kur qedandiye, ma hûn di ferqê de ne. Ango dibêje, me ev di komkujiyê re derbas kirin. Lê ev ne komkujiyek asayî ye. Ev dişibe vê, hinek mar hene. Weke şêwazê nîv mirî hiştinê ye. Ango beşekî dixwe, beşekî jî dihêle. Ger dijmin me tam bixwe û tune bike em razî ne. Ger weke li Ermeniyan kirî, li me jî bike ev jî çareseriyek e. Weke Îngilîzan li bindestên xwe kirîn, li ser me jî mêtîngeriyek bê sepandin em bi vê jî razî ne. Mêtîngeriya nû ya Emerîka jî li ser me bisepînin em bi vê jî razî ne. Lê belê qirkirina li ser me pir cuda ye. Neçare wehşîtiya Tirk û hoveberiya Tirk rast bê fêhmkirin. Ji ber ku em ji mirovbûnê derxistine, Komara Tirk hûn ava kirin. 40 sal in hewl didim xwe ava bikim. Bi hewldanên xwe yên azad ve gelo Komara Tirk çiqas dikare kes ava bike û mirov ava bike? Ya rastî ne di ferqê de ye jî. Ti derdek Komara Tirk, Kemalîzmê ya wisa mirov çêbe ava bike nîne. Hîtler taktîkek komkujiyê pêş xist. Yeqîn dikim Kemalîzm ji vê xetertir e. Hîtler li gorî xwe ber bi encamê ve çû, lê Kemalîzm naçe encamê jî. Yeqîn dikim a herî xeter jî ev e. Ji ber ku mirovên nîv bi nîv hiştî ji mirovên ku li van wargehan hestiyên van derketî derve xetertir in. Bihizirin civaka me wargehek giştî ye. Ji wargehên Hîtler xetertir dibînim. Vaye Kemalîzm ev e. Hîtler misoger cudabûnek çêdikir û pêk dianî. Lê belê di Kemalîzmê de ewqas nekêrhatinek heye naçe encamê jî. Nikare bixwe. Vaye ji bo xwarinê jî weke nîv mirî li erdê dihêle weke miraran bêhn didin. Di sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e.